Derdora du heftiyan e ciwanekî Kurd xelkê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê winda ye û çarenivîsa wî nehatiye naskirin. Ji roja 24 ê Adara borî ve ciwanê bi navê Keder Cuma li bajarê Qamişlo winda bûye û ti nûçe li ser nehatine zanîn û ta niha bê ser û şûn e. Keder Cuma kurê endama Serkirdayetiya Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriyê Arya Cuma ye û xwendekarê Kolêja Endezyariya Petrolê ye û ji aliyê her yek ji rejêm û PYD ve ji bo leşkeriya wan ya neçarî hatiye paşxistin. Diya Keder Arya Cuma di beşdariyeke xwe de di bultena Arkê de banga eşkerekirina çarenivîsa kurê xwe kir. Yanî ez dixwazim ez bêjim ino ku ev kesê han ku li cem cîhetekê berpirs bi yanî çi tuhma wî nabe daxwazê me ino bes ji me re bêjin ino ev lawik li cem me yê sax e ez zan pê wek sax e bela li cem wan be bela sakê bimîn çi qêsî bimîne mişkile ji min re tune bes ez zan pê layê min sax e. Windabûna Keder Cuma xelekek ji zincîreke revandin û windabûna siyasetmedar û çalakvan û welatiyên sivîl û ciwanên Kurd li navçeyên Rojavayê Kurdistanê ye û hevdemê wê yekê tê ku li nava bajarê Qamişlo ku Keder lê winda bûye bi dehan rêbendê PYD û rejêma Esed hene û ta niha ne rejêm û ne jî PYD îtîraf bi revandina Keder nekirine. Beriya niha jî PYD û rejêm bi girtin û revandina hin kesan îtîraf nekirine û piştre hatiye diyarkirin ku ew kes di zîndanên wan de ne.